xwe birêz Xebat Sîno çalakvanê siyasî da ku ez li gel wî derbasbûna heft salan li ser şehîdbûna xebatkarê Kurd Ebdulkerîm Mehmûd li ser destê rejîma Esed gotûbêj bikim. Xêr hatina te dikim birêz Xebat. Destpêkê em ê vegerin destpêkê. Eger tu ji me re bêje bi çi şêweyekî bi çi rengî xebatkarê Kurd Ebdulkerîm Mehmûd li ser destê rejîma Esed hate binçavkirin girtin. Kerem bik. Û li kû derê bû dema ku hat binçavkirin? Ser çava. Baş e êvara we bixêr, êvara te û temaşevana tev de. Min wek divê mulahezayek biçûk heye ez xebat simo min ne xebat sîno. Belê. Bibûre. Belê. Bavê Elmas 2000 xwe cara ewil ez çi ku hat girtin ew ez di hepsê de bûm. Ez cem em siyasî girtî bûm dema ku ez derketim hevalê me hatin cem min got ka bavê Yilmaz rewşa wî çi ye min got hayêm ji tune bavê Yilmaz çi mesela wî got ew jî hatî girtin ew û hevalê Mislah Mihemed û û tsekî di ji Zorava hatibûn girtin. Wê çaxê Xwedê wek dibe qey wilo qedera me û piştî sêr ya car ez hatim girtin li berefiroka Şamê ez çûm cem emin eskerî ez baş mam piştî ez gihaştim hepsa Edra min pirsîn pirsî got bavê Yilmaz li vir e ew û Mislih li wir bûn wê çaxê hevalê Mislih Mihemed bavê Edîb me hevdû dît piştî heftîkî li wê de ez mam di hepsa Edra de me hevdû dît bes wecih li wecih em leqayê hevdû nebûn rû li rû le me pişt de rabar hevdû dît dema mesela me îstîraha xwe bana Ew ê di biçiya mehcea xwe ser textê hevalnê xwe dişbakar me hevdû dît. Em cara tewrî em nêzîkî hevdû bûn orta me belkî mitrok hebû, mitronîvek hebû. Bêtir em nikarî me hevdû bidîta ji ber her yek ji me di cenahekî de bû. Bi rastî bavê Yilmaz hezar rehmet gorayî bi zilm skencek gelek dîtibû. Ti him nîxistibûn stûyê wan, sukura wan de tiştî nekiribûn û ne kesê Kurd li Şamê kiribû ebeden itlaqen wê çaxê ew tişt tune bûn jî. Çi tomet arasteyî wî Belê tihmeta wî yek ji gelek hebûn meselê siyasî û meselê ev giştî em karin bê biçûk li gor rejîma Esed filmêk serê me tayî di skincê de bes tihmeta tewrî giran pistiyê wan vekiribûn ew bavê Edîb bû. Û heval kîtinê ew ji Zorava bû, ew jî rehma Xwedê de be, ew jî şehîd ket di bin tazîbê de. Ji wan tuhmeta wan kolana xendexekê ji Zorava heya qesrê ji bo îxtiyala Beşar el Esed. Ev yek ji tuhmeta bû rehmetî bi xwe ji mir gotî. Tuhmetek nakev seriya, bi rastî nakev seriya. Ez dibêm belkî çûbûn û teswîr jî kiribûn, piştî vegeriya min cem wan rê wan dabûn, gotibû Tiştek nav dara hinek wek dibê qul maqul hebûn gotibû ev xendeq wek kolayî hûn ê biçin qesir ji zoravayê bikin qesir ji bo îxtiyala Beşar el Esed. Yani tehmetê nakevin seriya û helbet di bin tazîbê di bin skinceyê de jî dihêlin me re îtîraf bikin tiştê ew dixwazin. Ez yek ji wan kesa bûm tiştê ew dixwazin ez ê pê îtîraf bikim ne bi kêfa xwe. Belê. Belê birêz Xebat te got bi gelek tometan hat binçavkirin xebatkarê Kurd Ebdulkerîm Mehmûd yanî li gor axaftina te vekolîn li gel wî nehat kirin yekser hat zindankirin boy zindana Edra. Belê. Na na ew ma di fir'a de ma baş mabû. Qutê ez çûm Edra ew mehek wan di mehê wan qediya bû hatibûn Edra. Tehqîq bi wan hatibû kirin baş di bin skincê de mabûn li tuhmetê li wan re ji wan re gotibû ev kiriye ev kiriye îtîraf kiribûn di bin dextê de îtîraf kiribûn gotibû erê me kiriye. Baş e teamul li gel wan di zindanê de çawa bû? Eger tu me behsa teamula Bi rastî ez karim bêjim taban ez nebûyî re bûm ji ber ew li cîkî girtî bû ez li verek nê bûm. Li gor agahiyên te. Li gor agahiyên me deva ku devera ku ew Yilmaz bavê Yilmaz tê de bû skincek gelekî zor bû lê ji ber ku xortek ji cem wan hat cem me piştî bavê Yilmaz hatibû Edra piştî wê xwedê de ma û ez gihaştim Edra ew hat cem me ewî elmê xortekî me di wir de hat kuştin jî anî heya ku zeyt zeyt dikelandin diqijilandin em bi kurdî dibên diqijilandin û berra ser wan didan laylon bi ser wan didihilandin. Kehrebe ji xwe ve ya wek dibê bê ji heya sibê. Çi tiştê nayê ser bala kesî ev dikirin. Terîqak tazîbê heye, terîqak tazîbê heye û gelkî pîs bû pişta me pê dişkenandin. Taban êm ev min nekirin. Ji hê digotin kursiya Elmanî. Di wê kursiya Elmanî de yanî serê 95% ê diket wê kursiya Elmanî dibê piştayî bişkesta di mal erdê heya heya dimir dibin nigat. Çend salan di zindanê me heta ku jiyana xwe ji dest da? Bavê Elmas dema ku ez leqayî bûm di 2013 de heyva 12 heyva 11 û 12 em tev de bûn li Edra. Wê çaxê sal sal û mehek wî ez bêm qediyabû salek wî qediyabû ji ber ku ez na bibûre şeş mehî heft mehî qediyabû. Şeş heft mehê bavê Elmas qediyabû ji ber ku ez meha şeşa hatim girtin cara ewil ji em siyasî piştî min bi 10 15 roja mehekê ew hatibû girtin. Û piştî ez derketim ji xwe heyva 12 26 heyva 12 ez derketim ew ma li dû me piştî bi salkê kêmî salkê 11 heyva emrê Xwedê kir. Yani ew ev yekem car bû dema ku hat binçavkirin ji aliyê rejîma Esed beriya niha nehatibû girtin. Bi Xwedê beriya niha ez vê bicî nizanim bes her wek em giştik hatibûn kişandin ji tehqîqê rû ji danûstendinê re berî şoreşê. Bes dema şoreşê de dihat girtin diçû yani zehmet bû şensî gelekî kêm bû Baş eger em behsa rola wî bikin birêz Xebat bêguman rolek wî kar û xebata wî di gelek waran de hebû hem siyasî hem civakî hem çand û hunerî de. Eger çi mer behsa rola wî kar û xebata wî ti bike bi giştî. Helbet helbet ev e bêguman ev hewce nake em bînin ziman ji ber ku xelkê zor ava û ruknidîn tev de bavê Yilmaz dinasin û zanîbûn bê çi rolê radibe çi karî dike di warê civakî de di warê siyasî de di wek te got di hemû tiştî de heya alîkariyê dikirin me danûstendin bi hevdûr dikir wê çaxê alîkarî mesela aborî dikir bavê Yilmaz Hezar Ehmed Gorayî bi mesela xwe ew destpêka şoreşê bû tehcîr çêbû ji Hums û wekî du ji deverê di alîkariya xelkê dikirin xanî ji xelkê re diaminandin bi her her awayî her tiştekî ku pê karî bû dikir bavê Yilmaz ev tişt teben ne ez dibêjim xelkê Zorava tev dizanin û xelkê Rûndîn jî wî baş dinasin. Belê. Zor spas ji bo çalakvanê siyasî birêz Xebat Simo. Tu îro mêvanê me bû li ser vê babetê gelekî spasiya te dikim.